Silav û rêz dost hevalên hêja ji vîdeoyeke nû dîsa bi we re me. Hêvîdarim ku heme baş bin. Belê îro ez hatime cihekî xweş. Em ê îro cihekî xweş dîsa pev re bigerin. Ev der li dinyayê dewleta herî biçûk e. Belkî we bihîstê jî. Û hûn dikarin bêjin ku qelbê xirîstiyanan li vê de davêjê. Yê li ser rûyê cîhanê ev der wek heca wa ye. Ji ber wê jî em ê îro li vê de bigerin. Cihekî gelekî xweş e û îro ayînek jî heye. Heftî carekê Papa weeza didê û em ê jî tevlî wê bibin. Bi rastî gelek însan li vê dê ne. Hûn ê niha bibînin tevlî wê ayînê bibin ka ma Papa wê çi bêje yan jî atmosferek çawa li wê dê heye. Em ê pevre vê yekê bibînin. Em dest pê bikin em ber wê dê biherin. Bi vî awayî hezara însan wê kom bibin nava qadê de. Ez jî niha disekinim heta ev dervala bibe hemû werine kontrolkirin. Ne xelet bim kontrolek, du kontrol, sê xalên kontrolê hene. Ne yek tenê ye, ev ya yekê ye ya du ye ya sêya heye bêje. Em ê wa di derbas bûn heta em bigihêne qadê. Em ji hê yekê derketin niha ketine dora dî de xala kontrolê ya du heye bêje. Xilas nabê. Û dawiya dawî em tevlî qadê bûn. Qada Vatîkanê vî awayî ye. Gelekî gewre ye, mezin e. Vî awayî gelek însan kom bûne. Hê jî wê werin, hê wext heye. Kom bûne hêdî hêdî însan li vê dê. Dengê zingilê jî hûn dikin. Wext hindik maye. Ev avahiya ku hûn dibînin bilind û mezin û xweşik navê wê Bazilika San Peters e. Bi vî awayî gelekî gelekî mezin e û xweşik jî hatiye çêkirin. Bazilika San Peters. Gava ku Papa xeber da wê ji va ekranên mezin jî xelk wê karibe temaşe bike ji ber ku gelekî dûr e cihê wî. Yek wê de heye ekranek wê de heye ekranek û ya liyê dî heye. Berê ev qad cihê rûniştinê bi rastî kursî di vê de hebûn. Berî Covîdê xelk vê de dirûnişt û guhdarî Papa dikir û ezê Papa dikir lê niha mixabin ji ber rewşê ev rakirine ser piya şipiya guhdarî dikin. Gelekî germ e hevalno. Ez ê niha bikevime nava Bazilika San Petersê de. Min nizanîbû vekiriye rastî îro ew jî vekiriye. Em bigerin nava wê de jî. Em herin. Tiştekî wiha ecêb heye wellahî. Atmosfera gelekî xweş e. Gelekî hînik e jî derve gelek germ bû ev der baş e. Mîmariya gelekî xweş e hevalno wellahî nizanim ez çi bêjim. Ji xwe re temaşe bikin. Ji xwe re qubbeyên wê binêrin. Û resmên li ser wan hatine çêkirin. Bi vî awayî ye. Bi rastî gelek xweşik e yanî gotin sar dibin. Bi rastî jî tiştekî muezem e tiştekî nuwaze ye gelekî xweşik e. Li vê dê mûm vêxistina. Yawayî pêş de çi heye berdewam bikin. Vir jî bi vî awayî ye. È un quadro che sta lì sotto e tu riesci a vederlo. Kam dorayê bizêvirin. Ziyalî çaya. Ayîna xwe dikin niha. Xelk ketine dorê de ji bo ku nanê di nav şerabê de kirî bixwin. Ev jî ayîna wa ye, her heftî vê yekê dikin. Dawiya ayîna xwe, dawiya hemî çika xwe vê vê yekê dikin. Wa jî ev yek dikir. Nan di şerabê de dikirin û didane wa kesan, ew kesên ku diketine rêzê de. Vî awayî ayîna xwe temam kirin. Ev der jî cihê guneh derxistinê ye. İnsan ji xwe re bide tên dua dikin. Niha jî Bazîlîka San Petersê derketim. Em ê jî ber bi qadê verin niha. Her kes li hêviya Papa ye ku dest bi axaftina xwe bike. Vê de rawestiyan her kes. Li benda Papa ne. Keliya dî em ketine vê dê de Bazilika San Petersê de bûn. Cihekî xweş bi rastî. Niha li qadê ne. Weko diyar e gelek gelek kes li vê dê kom bûne. Hatine guhdariya Papa bikin. Rastî gelek ji wan turîst in jî. Em dikarin bêjin ji meraqa xwe hatine yanî. Wexta em nû hatin ev qasî ne qelebalix bû. Rastî qederek tê ve çû. Niha jî gelek gelek qelebalix bûye. Nîşanê we bidim. Wê qadê binêrin. Hûn ê bibînin. Çiqasî qelebalix bûye. Hin kes rûniştine li vê dê. Vî awayî gelekî qelebalix bûye. Niha were. Qad gelekî qelebalix e. Niza diyar an na. Va xelk çapika lê dikin ji bayî wa derket. Teliya min binêrin wê rêzê de ye. Gelekî dûr e naxuyê rastî. Awa ye. Cari fratelli e sorelle, Dest buongiorno. axaftina xwe kir. L'atteggiamento di Gesù che osserviamo nel Vangelo della liturgia odierna ci aiuta a cogliere due aspetti importanti della vita. Il primo è il riposo. Agli apostoli che tornano dalle fatiche della missione, Et tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Digne efficiamur promissionibus Christi. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Cari fratelli e sorelle, e a tutti auguro una buona domenica. Per favore non dimenticate di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci. Papa niha ji cihê xwe diçe û eza xwe temam kir û veqetiya çû. Û eza Papa vî awayî bû û eza xwe temam kir. Û niha jî cihê xwe veqetiya. Wê xelk jî niha belav dibe. Her heftî carekê vê we'zê dike. Ev jî yek ji wan bû. Me ew atmosfer dît. Niha jî xelk belav dibe. Belê hevalno em hatin dawiya vîdeoya îro jî. Bi rastî rojeke gelekî xweş bû ji bo min. Gereke xweş bû, hêvîdar im ku we jî ecibandibe. Me îro çi kir? Em îro hatine Vatîkanê. Vatîkan ku dere? Vatîkan weke min serî de jî gotî dewleta herî biçûk li ser rûyê erdê ye. Mezheba Katolîk li vê dê diavêje qelbê wan. Papa li vê dê dijî û ev der jî gelekî muhîm e ji bo we, gelekî girîng e. Her yekşem carekê ayînê li vê dê dardixin. Gelek kes tevlî vê ayînê dibe û Papa guhdarî dike. Me jî ev yek kir îro. Wekî dî jî em hatin ketine nava Bazilîka San Petersê de em wê de jî geriyan ji xwe re. Bi vî awayî me îro gera xwe temam kir. Heta careke dîn, heta vîdeoyeke dîn li xwe baş binêrin û ji kerema xwe bibin aboneyê qenalê, derdora xwe re parve bikin û vîdeoyan like bikin, biecibînin. Heta vîdeoyeke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.